Jimareka awareyên Şingalê ew ê niha li Komalgeha Şarya Akincî, xirvebûnek encam da li hember xirabkirina hind xîvet û cihên wan ji layê bajêrvaniya Şarya ve. Hêviyê ez ji Xwedê we dikin û belediyê û midîrê belediyê û hikûmeta a Herêma Kurdistanê dikin ji me ve bin hetanekî carkê Xwedê dinyayê xweş dike û Şingal safî dibe û me divê em daxwaziya me Şingal safî be em çine a acî û wetenê xwe em vê daxwaziyê dikin. Xelkê Şingalê bizantin ku em êkdeng în li gel wan. Ew xanîkê kerpîça yê xera diket û yê dibêje lazim e hûn ji vêrê derkevin hûn tecawiz in. Ba baba wextê em Şingalê revîn û tecawiz bî yan ne? Wextê Şingal hatiye firotin tecawiz bî yan ne? Nû xanîkekî kerpîça bûye tecawiz. Em daxwazê dikin hima bes ji van xanîkê kerpîça vebin. Ma nekujin. Yanî wextê xanîkê kerpîça têxin û Daiş jî xanîkên me di kerpîça Şingalê xistin û belediya şarya jî alvêrê xanîkê di kerpîça yê têxit. Nefs yekin weçan li umle wahid. Ji bêçareyî hatîne li ser vî cî cî ev can bêjîn. Ew dibêjin, Em aware û belengazîn û me cih û warên xwe bi cih hêlayne. Niha ew dibê cihên akincîbûnê ne û roj bi rojê werzê zivistanê yê nêzîk dibît û jiyana wan bi zehmettir dikevît. Û carê ji me vaban me jî bi te'ba xwe çêkire û min belengaz dine bi xwedê. Em ê bi kî de çin? Serê zivistanê ye kî ji me bi kî em ê bi çawa kene? Dereng nîne pê de çin bi xwedê. Bes çi cara Şingal rizgar kirin ji xwe ber em ê çine Şingalê. Hak me çiwa çadirê xwe birine çiwayê xwe de vegirtine em ê çin. Kempekî mezin bi wan danaye, kempekî rêkûpêk, gel mudîrekî rêkûpêk hatiye danan. Serokê Bajêrvaniya Şarya û Domîso Feyîdiyê jî dibêjît, Ji ber ku zorbeya awaran Kurdên Êzîdî ne, lewma jimareka zor berê xwe didene komalgeha Şarya û eve jî bûye bargiranî li ser bajêrvaniyê. Wextê dibînî ev avaret hene ji hemî hemî erdê Kurdistanê weko Suleymaniyê weko Zaxo weko Amediyê qestê Şarya dikin. Eve ji bide sebebe ev çendê rewşekî nebaş bo xelkê Şarya çêbûye. Weko her havilatiyekî Şarya heq heye wextê rat bide ji xwe muqabil xaniyê wî xedemat e. Hes naket ku qestel bêde kolan an xîbetekî bêde kolan înî heku ez wekû havolatiyekî rewşe rewşê min ya cîvatî di gelekek kirêt bid eger wextê SPD rabim bizanim muqabil xaniyê min hindek xîbet hatîne danan bi şîweyê zîdegavî. Piştî kontrolkirina qeza Şingal û hind deverên dî, Jimareka zor ya xelkê wan devera awareyê parêzgeha Dihukê bûn û li ser çendîn kempa hatine dabeşkirin, lê ta niha hind ji wan ji ber egerên corawcor ji dervey kempan jiyan dikin. Şariya ve hatibû xirabkirin û çend malên dî jî li gel hatine. Şîmal Bercî, NRT, Dihok.